Berbijarê Serokkomariyê Kemal Kılıçdaroğlu piştî mîtînga bajarê Agiriyê derbasî bajarê Wanê bû. Rûnişvanên bajarê Wanê ew li ser cahdeya Meraşê bi alên Tirkiyê, Partiya Çepa Kesk û Partiya Gela Komarî CHP pêşwazî kirin. Dibe ku CHP cara ewil ev qas mîtîngeke mezin li Wanê li dar dixe. Kılıçdaroğlu got ku ew pirzgirêkên rûnişvanan baş dizane û soz da ku ew dê aşitiyê bîne Tirkiyê. Dünya kadar sorun var biliyorum. Ez dizanim qasê dinyayekê pirsgirêkên me hene. Ez pirsgirêkên we hemiyan baş dizanim. Belê bo mirovên vî welatî sozekê min heye. Ez ê aşitiyê bînim vî welatî. Ez ê aramiyê bînim vî welatî. Ez ê biratiyê bînim vî welatî. Li vî welatî êdî kesek ji ber nasnama xwe nayê cuda kirin. Mirov mexlûqê herî bi qîmet e ku Xwedê afrandiye û ew jî li ser serê min cihê wî heye. Kılıçdaroğlu balkişan ser diyarkirina kayyumên li ser bajarvaniya û got ku ew ê dawî li binpêkirina demokrasiyê bîne. Demokrasinin ayaklar altına alındığında biliyorum. Ez dizanim wan demokrasî jî xistiye bin piyan. Ez dizanim kesên ku bi hilbijartinê hatine bijartin ji peyvîra xwe hatine dûrxistin. Em ê wan hemiyan çareser bikin. Ez soz didim we. Ew pergala ecêb ya qayyûman em ê hemiyan jî holê rakin. Di nava girseha mîtingê de hejmarek zêde alîgirên Partiya Çepa Kesk jî hebûn. Wan gotin ku ew dê bo parlamenteriyê dengê xwe bidin partiya xwe û bo hilbijartina Serokkomariyê jî dengê xwe bidin Kılıçdaroğlu. Oyên me em Yeşil Partiya hemamê bo Cumhurbaşkanê Dina Kılıçdaroğlu. Em ê zulma ve xilas bin. Artık basa 22 sal madde kiveçin. Daxwaziya me ewlî hefs û zîna bêne berdanî. Barışa çêbin, adalet çêbin, hak, hukuk, adalet çêbin. Em ê Yeşil rayê xwe dene Yeşil Sol Parti de em Cumhurbaşkanı adê em ê dene Kılıçdaroğlu. Desthilatê Tirkiye ji 2002 vir ve bin destê serokê Partiya Dad û Pêşvebirinê AKP Recep Tayyip Erdogan daye ku ew di heman demî de Serokkomar e jî. Berbijar dibêjin ku êdî bes e û divê guhartinek çêbe. Tayyip Erdoğan ekmeş xelas kiridî. Em adalet dixwazin. Em depremê de hatin. Em zor durumê dane. Kalka tiştek yaviyê me nekir. Em kira xalqê dane. Kira me bilene neda. Em hez dikin bu berdin. Li Tirkiye yek ji pirzgirêkên sereke jî aborî ye û hilbijêr bawer dikin ku eger Kılıçdaroğlu were desthilatê krîza aborî jî dê were çareserkirin. Em bin ders bin. Em îdara xwe nakin îştine darê mişkan hebene hezer metal bê îşin. Verê wala. Hêjayê gotinê ku di hilbijartinên 2018 da li Wanê ji 8 parlamenteran Partiya Demokratîkan Gele HDP 5 AKP jî 3 parlamenter destxistibûn. CHP ji vê hilbijartinê hêvî dike ku ji Wanê herî kêm 2 parlamenter û bo Kılıçdaroğlu jî herî kêm 7 ji sedî deng wergire. Arif Aslan, Deng Amerika.